Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevan û guhdarê Bûer FM, silavê Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em borena li gel bernameyê we çirûskên rojiyê ve medat Remedaniye. Rojane em borena xelekekî nû ji we silsîla ew menhiyat şer'iye. Ê ku me guhdar dikin ser ezgeha Bûer FM, Radyoya Bûer FM ser pêla 103.5. Ê bixwaze tevlî me bibe ser nemra erdê 429 101. Ê di riya WhatsAppê re bixwaze têkiliyê me bike ew namekî bişiyêne ser nemra 093 82 80 81 4. Ê ku li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin di riya komentekê re te'lîqekê re hûn ê pirsa xwe bişiyênin ew mudaxila xwe û em ê bersiva we bidin înşeallahu teala. A niha beriya em derbasî mijara xwe ya nû îro bibin navberekî kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûer FM, hûn car dî hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we taata we qebûl bike inşallah Teala. Îşev şeva 20 û êvara 25 ya ji Remezana pîroz. Yanî îşev yanî şevek ew êvarek ji wa êvarê reca tê de heye belkî Leyletil Qedr bê. Fe ev şevê mayî gerek em herîs bin ser timam şevên mayî ino em bi îbadetê û bi taetê derbas bikin înşeallahu teala. Xwedê Teala nesîbê me we tev de bikê de. Îro xeleka me ya îro mijara me ser xuluqekî ew tiştekî nebaş Îslamê nehiya me jê kiriye ew navê wê ne ez-zîna. Fe ez-zîna çi ye ew eleqeta muharrem neqebîna zilam û pîrekekê yanî eleqetek sehîh çêbû bîmana ino yanî cîma çêbû وطء الرجل المرأة في قبولها من غير نكاح يعني ت عقدا شرعي زواج صحيح نقبينا وهذا شيء نبويا بينما علاقتك نشرعية علاقتك عابرة علاقتك نرسمية نقوري شريعة خدي تعالى طبعا زينة كبائرة قلناها كبائرة وحرامة و ئەو یانی جەریمە کە تحەقێ موجتەمەع دە و تحەقێ یانی ئینسانیەتێ دە مال پێ خرا دبن ئەو مالبات پێ خرا دبن موجتەمەع پێ تفەککێ ف ژبەر ولۆ ئینسانێ موئمن ئینسانێ مسڵمان هێڤی پێر هەیە کو ئینسانەکی پاقژ بێ دورî va tişta bê. Însanê misilman xwe dûrî meselê heramî dikê. Tiştê ne ji heqî wî bê û ne di riya şerîetê de bê xwe jê dûr têxê. Ji ber wilo ê ku xwe bigirê heger welew zîna ser hate erdkirin jî û bi dest ket û karîbû bikê jî û nekir ev ecrî li cem Xwedê Teala çi ye? Ew pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zille îlla zilluh, got heft kes hene, heft sinf, di bin siha erşê Xwedê Teala de ne, ew roja ku sih ji siha erşê Xwedê pê ve nîne, got yek ji wan e, got reculun de'ethu imra'etun zati mansibin we cemal feqale innî reculun exafullahe rabbel alemîn ew exafullah innî imru'un exafullah. Fe ew zilamek ji wan e, sinfek ji wan e, ew însanê ku haşa zîna bi dest ket, welakin çi got? Got ez însanek ez ji Xwedê ditirsim, ez vî tiştî nakim. Wek Seyîdna Yûsif wextê ku yanî îmtîhan bû bi pîreka Ezîz Misir re. Fe ew ne Xwedê Teala ew jê hemand ji vê fi'lê fahîşe. Fe ne çi pîrek bê jî yanî mesela walla heyallah pîrek jî ne di hedîsê de gotiye zatu mansibin we cemal yanî cemala wê xwe sipihîbûna wê xweşik e û weke dibê mekaneta wê di mujteme de heye. Haşa ne walla yek rûniştiye yek ji vayê ku digerihê ew xwe difiroşê werê xwe ser erd dike bêjiyê de bê ez vî tiştî nakim ev ne. Yanî butûlet ne di vir tenê de ye yanî. Taban ev jî butûlet e. Welakin butûlet ewa weke tu bê zatî mensib we cemal ji ber ku li vir îxra bêhtir heye. Yanî bêhtir însan yeke yanî ino zîna li vir îxra bêhtir tê de heye. Fe Xwedê Teala gotiye, Wellezîne la yed'ûne ma'allahi îlahen axera we la yeqtulûne en-nefse elletî harramallahu îlla bil-heq we la yeznûne we men yef'al zalike yelqa ethama. Gotiye, Îmamê Qurtubî dibêje tefsîra vê ayetê de, dibêje piştî qetl piştî şirk billah û qetl nefs dibê guneh jê mestir nîne weke gunhê zîna. Ji ber wilo zîna piştî qetl û piştî el îşrak billah hatiye. Fe ji ber wilo Yanî zîna hingî fi'lê wê xirab e. Yanî mal pê xira dibin, ensab tê de winda dibin, kuştin li pey heye. Ji ber wilo yanî go go leyse hunake ba'de şirkî billah we qetlin nefs zenben a'zame mine zîna. Ji ber çi însan hemê mu'errada ji fitne Cins re ew fitne tizîne. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Ma terektu ba'dî fitneten adarra ala rîcalî ummetî min nîsaîha ew fitneten adarra ala rîcalî minen nîsa. Fe dibêje dibê piştî min re min fitnek meztir nehiştiye weke fitne pîrekê ser zilam. Fe ey însan çi çi mekanetê de bê, di çi cihî de bê, çi mewqî de bê muerrede ji fitne pîrekê. Fe butûle di vir de ino ti bimênê însanekî efîf, însanekî paqij, însanekî dûrî heramî, dûrî xiyanetê, dûrî va mesailê ku Xwedê Teala nehiya me jê kiriye. Xwedê Teala dibêje, Wela teqrebu zîna innehu kane fahişeten we meqten we sae sebîla. Innehu kane fahişeten we meqten we sae sebîla. Fe Xwedê ku ji ber wilo gotiye, yanî negotiye bes zînayê nekin, gotiye la teqrebu zîna. Ji ber ku zîna muqedîmatê wê hene. Ino meselen elaqetek ewel çêkir ser telîfonê ew diriya wesail tewasul îctîmaî ew ew telîfon diriya telîfonê re gehan elaqetekî muharrem. Ew weke îxtîlata zêde nav pîrek û zilama de ew xort û keçika de ew îxtîlat bû sebebê ku bû gihan eleqetekî muharrem. Ew nezra heram, ew nezra bi şehwe û teqesud bike devera ku meselen cinsê dî lê hebe û ev bibe sebeb derîk ji deriyê zîna wel'iyazû billah divê tu xwe dûrî va tişta hemika bikî. Ne bes zîna, muqedîmatê zîna hene, En-nezra, es-selam, el-kelam, el-mew'id, el-liqa weke weke Ehmed Şewqî gotiye nezretun feselamun febtîsametun, nezretun febtîsametun feselamun fekelamun femew'idun feliqa. Yanî her tiştek tişkî dikişênê. Fe ji bo wilo gerek em dirêj pêşî ve em qut bikin ji bo xatirê em negihin ew tiştê nebaş û xirab. Xwedê Teala heta uquba ê ê zînayê bike hedidandiye di Quranê de û Pêxember jî aleyhî selat weselam hedidandiye ew kesê ku zînayê bike wextê ku şer'ê feriqandiye heger xort bê tişteke yanî ne mutezewic bê û wextê ku mutezewic bê hukmê wî tiştek dî ye. Ê xort bê celd mî'et celde we yuxerreb sene wê 100 celdî lê bidin û salekê wê wî nefî bikin wê dûrî wî bajarî wî bikin ew gundê meselen li gundekî hadîsek zîna çêbû wê wî wî salekê divê newê gund. Çima nê? Ji bo xatirê ew mesele kevin bibê û werê ji bîr kirin û xelk bes pê bişexilê wextê ku ne darî çavê. Ema ma zal darî çav e Çi qeherê ha ev bû ewê ku wela fedihî û zîna kir ji bo xatirê yanî mewdû werê ji bîr kirin ew kevin bibê. Emma ê mutezewic bê ew ne di hukmê wî di şerîetê de er-recm hetta el-mewt tê recmandin heta yanî bimrê. Ji ber çi? Hukum, ferq, ferqa hukmê neqebîna xort û ê mutezewij de çima ev celd mî'at celd de û çima ev recm heta el mewt e? Ji ber ku ê mutezewij bê, muhassan bê, heger şehwa pêr çêbû karê herê bi helalî şehwa xwe vala bikî. Femezal bi helalî bi dest dikeve, herê bi heramî bike ev vî Weke dibê bexî kir, tecawize heddê xwe kir. Emma xort şehwe ye û xort ne nadic e û xort weke dibê sinil muraheqa de ye û germ e û şehwe ye û û îla axirî. Fe wextê ku ket xeletiyê de hukmê wî di şerîetê de ne wek hukmê ew kesê mutezewic be. Di di misilmantiyê de hingî fi'lê zîna fahîşe ye û tişkî gilkî pîs e, ji ber wilo Xwedê Teala çi got? Got, Ez-zânî lâ yenkihuhâ illâ zânin ew muşrik. Ez-zânî lâ yenkihu illâ zâniyeten ew muşriketen we-zâniyetu lâ yenkihuhâ illâ zânin ew muşrik we hurrime zâlike alel-mu'minîn. Dibe yanî hingî wilo Xwedê Teala şeneandiye û tişkî ne baş e, ji bi xwe ji ber wilo Xwedê Teala gotiye, Ê zanî la yenkihu illa zaniyeten ew illa zaniyeten ew muşrike. Yanî mêzê îşrak û zîna kire sefekî de Xwedê Teala. Yanî hingî gunhê wê ne giran e. Û ê zanî wextê ku herê zînayê bike yanî dibê ma wê herê li yeka paqij bigerê tahir bigerê bil asl tu ne paqijî heta ku te herê fe me'el esef ino hinek malin hene zanin ku kurê wan ne baş e û tiştê xirab li dorê hene diçin dibê wela mê keçike keçeke camê ra jêr bênin keçike misilman bê keçike mestûr bê keçike muhteşim bê keçike keda bê Teyb baş e ma we kurê xwe wê terbiyet we rakiriye heta ku hûn herin jê re diyeke wilo bigerhin. Fe ezzanî la yenkihu illa zaniyeten ew muşriketen we zaniyetu la yenkihuha illa zanin ew muşrik we hurrime zalike alel mu'minîn. Xwedê Teala herimandiye ji ber çi însanê mu'min bê naçê li keçika Yanî xirab, ne baş, ne paqij nagerhê. Pêxember nehiya me kiriye aleyhî selat we selam gotiye, Îyyakum we xedra'ud-dîmen, Îyyakum we xedra'ud-dîmen. Gotin wema xedra'ud-dîmen çi ye ya Resûlullah? Got xedra'ud-dîmen el-mer'etu'l-hesna fil-menbetis-sû. Yanî ew geyakê ku wilo ser tinga şîn tê, ser haşa tingê zibalê, geyakî wilo xweşik e, wilo keskake wilo vekirî ye û geyakî wilo paqij e, lê çi menbetê wê ne paqij e. Yanî di nav zibil û gemarê de çêbûye. Fe el-mer'etu'l-hesna fil-menbetis-sû wek wêne Pêxember aleyhî selatû weselam em hezirandine. Erê ke xweşik e bes çi menbeta wê meyzêne. Ji ber ku gotiye Pêxember aleyhî selatû weselam, Tunkehul mer'a li erb'in, li maliha, we li hesebiha, we li cemaliha, we li dîniha. Fazfer bi zati dînî terîbet yedak. Pîrek tê xwestin ji çar tişta re. Îmma ji bo xatirê malê wê ne. Tunkehul mer'a li erb'in, li maliha, îmma Li li hesebiha, ji ber ku wela ji malbatekî me'rûf e, ji eşîrek me'rûf e, bavê filan kes e, ji hes ji bo hesebê wê ne. We îmma ji bo cemala wê ne, spehî ye û xweşik e û we îmma ji bo dînê wê ne. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, a muhim hişte talî, got fazfer bî zatî dîn terîbet yedak. Li xwediya dîn bigerhe, tê destê xwe ji vayê dî bişwê. Yanî El-mer'etu el-saliha, Pêxember aleyhî selatû weselam çi gotiye? Gotiye kenz e. Xeyru ma yeknezul mer el-mer'a saliha. Îza nazara îleyha eserrethu we îza emaraha ata'athu we îza gabe anha hafizathu fî nefsiha we fî malîhî. Fe ev kenz e. Emma wellahî ê ku pîrekê bixwaze ji bo xatirê malê wê ne, ma zadahallahu illa qubha. Û ê ku pîrekê bixwaze ji bo ji bo ji bo ji bo cemala wê ma zadahallahu illa qubha û ji bo malê wê ma zadahallahu illa feqra û ji bo heseba wê nabê ma zadahallahu illa weda'a. Wê wî daxê. Ji te xwe li malbata mezin girtiye elesas, welakin wextê ku ji bo dîn bê tê mirtah bî. Ewa ku tu lê meyzênê dilê te xweş bikî. Tu li emrê wê bikê biya te dikê. Tu pişta xwe dayê de tu jê piştrast î. Ev e pîreka salih ya ku emrê me hatiye ino em lê bigerin. Fe Xwedê Teala dibêje Qul innema harrama Rabbî el-fewahîşe ma zahara minha we ma batan. Xwedê Teala çi tiştê fahîşe harrimandiye? Tiştê zahir û tiştê batin. Fe çi ji fahîşe meztir e ji fi'l zîna? Fe bîmane ino Xwedê Teala harrimandiye û çê nabê însan bikeviyê de we illa. Dibêje dibêje Ebu Umame sehabîk ji eshabê Pêxember aleyhî selatu wesselam dibêje dibê dibê em sehaba li dora Pêxember bûn aleyhî selatu wesselam dibê xortekî wilo xweşik derbasî meclisa Pêxember bû aleyhî selatu wesselam dibê şabun fetî wilo xort bû û wilo bi quwet bû weke dibê edalatê wî û zend û bendê wî ne. Dibê derbasî meclisa Pêxember bû aleyhî selatu wesselam got ya Resûlallah min bihîstiye ino di Îslamê de zîna heram e. Îzna min bide bes ez zînayê bikim. Î'zen lî biz-zîna. Wilo gote Pêxember aleyhî selatu wesselam. Sehaba yanî hingî aciz bûn kirin rabin lêxin. Fe Pêxember aleyhî selam got dev jê berdin. De'ûhu. Dev jê berdin. Fe bakiriyê de Pêxember aleyhî selatu wesselam tabîbê dila ye, tabîbê riha ye, tabîbê nefsê ye. Fe Pêxember aleyhî selatu wesselam zanê çilo mualeca wî bikî. Ev însan nexweşîk li cemê heye. Divê mualeca wî werê kirin. Çi însanê ku xirabiya dikê ew însan nuqtek du'f tê de heye, nuqtek xelelek tê de heye. Heta ku însanê ku herê li dor namûsa xelkê bikeve mana tu xelelek tê de heye divê mualeca wî werê kirin. Fe ev însan nexweş e ê ku tê dibêje Pêxember aleyhî selat we selam ya Resûlullah izna min bide ku ez zînayê bikim. Pêxember bakiriye de aleyhî selat we selam got idnu minnî ka xwe nêzîkî min bike. Gotiye de got ma te zînayê tu qebûl dikê ser xweha xwe? Got na ya Resûlullah. Hingî Pêxember selam weke dibê namûs tê de herikand, xîret tê de herikand. Got me di ser xweha xwe qebûl dikê? Got na. Got xelkî jî ser xweyê xwe qebûl nakin. Got me di ser pîreka xwe qebûl dikê? Got na ya Resûlullah. Got xelk jî ser pîrekê xwe qebûl nakin. Got me di ser diya xwe qebûl dikê? Got na. Got xelk jî ser diya xwe qebûl nakin. Me di ser keça xwe qebûl dikê? Di ser xaltîka xwe qebûl dikê? Di ser metka xwe qebûl dikê? Di ser filan kes filan kes? Heme ehlî gotin. Got na. Got ennasu la yerdûne ala ehlîhim. Pê xelk jî ser xaltîkê xwe û metkê xwe û keçê xwe û namûsa xwe na na qebûl nakin. Piştre Pêxember aleyhî selatû weselam destê xwe daniye ser dilê wî ne gotiye Allahümme Allahümme tahhir qelbehu ve hassin fercehu Allahümme xfir lehu zenbehu ve tahhir qelbehu ve hassin fercehu Ebu Umame ê hedîs gotiye Wellahî me nedît îde ev xort îde li pîrekê meyzandiye. Ew bi nezra heramî li pîrekê meyzandiye. Lem yeltefit îla Şey'in ba'deha, bi bereketa dua Pêxember aleyhî esselatu we esselam. Pêxember aleyhî selatu we selam di hedîsê de gotiye Ijtenibû es-seb'el mûbîqat. Ew seb'el mûbîqat yek ji wana gotiye ez-zîna, fi'lu ez-zîna. Pêxember aleyhî selatu we selam em em hezirandine ji mesela zînayê gotiye zîna yanî Pey însan dikeve. Yanî tu li mala xwe rûniştî bê wê zîna werê te. Xaseten îro ev wesailê tewasul îctîmaî û ev fêsbûk û ev nêt tahanê, enternêt û ev watsa ya me yanî elaqatê ne şer'î çêbûn di riya mukalemekê re, di riya îtîsalekê re, riya yanî tearufekê ser va wesail tewasul îctîmaî. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam me dihezirênê dibê zîna pey we dikeve yanî. Dibê ji ber ku hemû tişt zîna dikî. Dibê, dibê la mehale hûn ê bibînin. El, el eynu teznî we zînahe nezer. Wel uzunu teznî we zînahe îstîma. Wel yedu teznî we zînahe betş. Wel riclu temşî we zînahe xuta. We el qelbu yetemenna we yuseddiquhu el fercu ew yukezzibuhu. Yanî dil dixwaze Yanî ev xerîzeke a cinsî, fitra cinsî di însan de heye û dil dixwaze. Welakin hingî butulet ew e wextê ku innel teqiyye huwel betelu. Ew ê ku ji Xwedê bitirsê, ew ê ku. Wê şehwê vala nake ille bi helalî, ji ber ku pêxember çi gotiye aleyhî selatû weselam, Inne fî bud'i ehedikum lehu sedeqe. Got, wextê însan herê cem pîreka xwe bi helalî, pîreka wî ye, helalî wî ye, jê re sedeqe û hesenat jê re tên nivîsandin. Sehaba got, Ya Resûlullah em şehwa xwe vala dikin, yanî em şehwa xwe û sedeqe ji me re tê nivîsandin. Yeqdî eheduna şehwetehu we tuktebu lehu sedeqa, Pêxember got, Ne'em. Got, Eraeyte in weda'aha fil heram elem tukteb aleyhi seyyi'e? Qalu bela. Qale fe iza weda'aha fil helal kutibet lehu biha hesene. Wextê ku di heramî de vala bikê wê şehwê, ew herê zînayê bikê, ma heramî seyyi'at û guneh ser nayê nivîsandin? Got, Belê. Got, wextê ku bi helalî jî bê, hesenat û sedeqat jêr têne nivîsandin. Pêxember dibêje aleyhi selat weselam, La yeznî zanî hîne yeznî we huwe mu'min. Însanê ku zîna dike, wê kêlîka ku zîna dike îmana wî ser dirabê. Yanî bê îman dimêne. Wel'îyazu billah di wî mewqifê zîna de ku bimrê bê îman diçê. Wê çê hizûra Xwedê Teala di mewqifê zîna de, fi'lê fahîşe de. Fe Pêxember dibêje aleyhi selat weselam, Gotiye, Îza zenel ebdu xerace minhu'l îman fekane ala ra'sihi ke'z-zulle. Wilo ser serî wî re îmana wî ser serî wî re ye. Yanî jê derdikeve, ji laşî ne. Fe îza eqla'a reca'a îleyh. Wextê ku dev ji wî gunhî qerehe, dibe îmana wî ne lê divegerê. Û Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Çi devera ku zîna Ew gundek, bajarek, zîna lê zîna û rîba tê de bela bû îlle ezabê Xwedê Teala wê li ser wî cihî wê paya bibe. Fe Xwedê Teala û Pêxember aleyhî selat weselam ev zîna û ev tiştê xirab men'e kirine ji ber ku hingî mefasidê wê hene û edrarê wê hene, zerara wê ser însan û ser mujteme timamî heye. Yek jê inu zîna Ji adrarê wê ino yanî sebebekî mubaşera ji mesela nexweşiyê re. Gelek enwaê nexweşiyê ne yanî em ne di mesela mijara tibbî de ne ew em behsê bikin. Welakin kafî ye ino yek jê ew îdiz, nexweşiya îdiz, neqsil menaa, mutelazîmet neqsil menaa. Eva îro ku îro bi dihê melayînê xelkê Eşerat el melayîn yanî bûye 20 hezar, 3000, 40 hezar, efwen 20 milyon, 30 milyon, 40 milyon çêbûne halet ew kesê nexweşiya îdiz ya neqsil menaa bi ware hey. Yanî ino ey birînek bê, ey nexweşîk belkî zekmek bi ser de were wefat bike. Çima? Ji ber ku menaet pêr nemaye, hemû netîce elaqatê muharrem û zîna û fahîşe. Ya dî carna zîna dibe sebebê ku kuştin çêbibe. Însanê ku yanî însanê kerîm bê û însanê xîreta wî hebe û namûsa wî hebe ser namûsa xwe qebûl nake. Fe wextê ku însanek wilo kir wê were kuştin. Fe dibe sebebek ji sebebê kuştinê. Ya dî zîna nîzama mujteme û ew temasuka malê neqebîna jin û mêr xira dike. Ji ber ku wek dibêje zîna deyn e. Yanî zîna însanek herê zînayê bike ber teweqû bike ino siba di mala wî de jî ew tişt çêbibe. Ser pîreka wî bê, ser xweha wî bê, ser keça wî bê bere teweqû bike. Şêx Ratib Nabulsî çîrokê dibêje dewletek ji va dewletê Ewropa çêbûye. Dibêje dibê yek hat xortek hat cem bavê xwe gotiye de go go baba ez ê filan keçikê yanî di nefsa wê tara tê de go ez ê ji xwe re ez ê bênim pîrek yanî ez ê pê bizewicim yanî. Fe bavî gotiye digot na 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 ev ji te re nabê. Çima? Got wela ev na xweha te ye. Bi mana inu ew çi yanî bi heramî çûye cem diya wê na ew zilam. Fe dibêje careke dî jî piştî fetrekê behsa yekê kir dîsa bavî got na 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 ev jî yanî çê nabê ev jî xweha te ye. Cara sisiya wilo got rabû çû cem diya xwe got ez çiqas ez behsa yekê dikim bavê min bê ev xweha te ye û keda yanî gilhê bavê xwe kir. Fe dibê diya wî gotiye de got here tu kîjanê ji wana bibê bibe ji ber ku ev jî ne bavê te ye. Fe zîne deyne. Yanî ne sawirêne ku te. Dor namûsa xelkê bikevê namûsa te bimênê paqij û tahir û şerîf. Însanê zînayê bikê ew xiyanetê dikê. Xiyanet el a'rad. Fe nayê emnandin ser tiştekî, ne ser mal û ne ser dîn û ne ser tiştekî. Fe însanê ew ne xayîn e. Xiyanet el a'rad. Ji xeyrî wilo zîna kerametê ji însan re nahêlê. Yanî wê bê keramet kê. Xaseten pîrek di mujtemeyê me de bêhtir tê yanî di vê meseleyê de ku wela pîrekek fedihî keçikek ino wela bi xortekî re wela haletek zîna fedihî ew nema xort nema wê dixwazin. Wê bêjin wela ev na yanî uxtê ku zîna kiriye maneto heta ew xortê ku pê re eleqeta muherrem vekê wê nayêne. Wê bê wextê ku te bi wî re çêkiriye maneto te bi xeyrî wî re jî çêkiriye. Fe heya ji me re were ev mesele yanî fitna hanê me ro xwe jê dûr bêxê. Îmamê Şafiî gotiye, Ew berî wê pêxember gotiye aleyhî selat we selam, La tezheru l-fahişetu fî qewmin qet hetta yu'linu biha illa feşa fîhim et-ta'un wel-ewca' elletî elletî lem tekun fî eslafihim ellezîne medaw. Dibe wê êşin, nexweşînin bi ser we de werin, yanî berî wana kesî ew nexweşî nas nedikirin weke aniha ev Êdiz û xeyrî wê ev nexweşiyê ku ji elaqetê muherrem çêdibin li dinyayê û xaseten di welatê xerbê de. Îmamê Şafiî dibêje ino zîna deyn e, dibê inne zîna deynun fe in eddeytehu kane el-wefa min ehlî beytike fe'lemî Dibê tê darîba wê na deyne di mala xwe de, di namûsa xwe de. Men yeznî fî beytin men yeznî yuzna bihî welew bî cîdarihî în kunte ya hâzâ lebîben fefhemî ya hâtîken sitra rîcalî we qâti'an subule el meweddetî işte gayre mukerremî. Ew însanê ku zîna dike yanî ne însanekî Camêr e, ne însanekî paqij e, tahir e, efîf e, yanî mujteme jî pê xira dibe. Teyb Îslamê dînê me yanî men'a zîna kiriye û îcraatin wîqaî ji bo xatirê em negihin wa mesailê zîna tiştin danîne. Ya ewil ino wextê îstizan ji me re ferz ser ser me ferz kiriye. Gotiye ya eyyuhellezîne amenû la tedxulû buyûten geyre buyûtîkum hetta testenîsû we tusellîmû ala ehlîha. Çi manê? Ji ber ku her malek hurmeta wê heye û însan di mala xwe de rehetiya xwe distênê, cilkê xwe dideynê. Fe belkî wextê ku tu bê izin tu derbas bûyî û bi te neşeirîn, Te çavê te kete ser ewratê wê malê de febitalî bibê sebebek ji esbabê eleqatê muherrem û neşer'î. Adî ino emrê me hatiye kirin bi gaddil basar ino em çavê xwe em ji heramiyê dagerênin. Min dît Pîrekek, keçikek ne muhteşem e, yanî ewratê xwe dane xuyakirin, cesedê xwe daye xuyakirin, ne bi dorûr e, yanî ez heta ji min were ez karibim nefsa xwe, Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, En-nezretul ûlâ lek wel-axîretu leyset lek, ya di duwa ne ji te re ye. En-nezretul heram, Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, Sehmun min sîhamî îblîse mesmûme, men Terekeha lillah awadaha Allahu lehu xeyran helaweten yeciduha fî qelbihî. Wellahî biceribênin ku menzerek wilo ket pêşiya we de, bêje bêje ji bo Xwedê Teala ez ez bi rojî me Allahumma ennî saim wecihê xwe tê bibîne weke şêranîkê ket dilê te de. Rast e, însan wek me gotî xerîza ye. Ev ev fitra el meyl îlel cins el axer. Îmamê Ebû Henîfe dibê zilam in hene dibê ku hezar pîrekê we hebê û dît yek ji wan yek yek li şer'ê dimeşê wê xwestibe ku ew jî ya wî nabe yanî ser wî hezarê wî hezar pîrekê li cemê. Fe ino nefs emmara bi sû û nefs berê te didê weke dibê we xuliqel însanu ecûla yanî hiş tiştê ecele dikê ew lezzeta mueqet. Taban gerek em zanibin ino zîna elaqetekî mueqet e. Yanî lehzek şehwe ye, la xeyra fî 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 seadetin ew fî lezetin ba'deha naru. Çi xêr di wê lezê de heye ew kêlîka xweşî ye welakin piştî wê nara agir e. Fe hetmen ev eleqeta abir û mueqet û şolê kêlîkê haşa weke eleqeta eleqetekî heywanî beht e. Ji ber ku însanê paqij bê û însanê camêr bê û kurê camêra bê naçê li dora namûsa xelkê nagerê û ji bo lehzekî lezetê xwe naerdêne weke bikeve di mustewa heywaneta de weke pisîka çawa li dirya de weke dibê fiil pev dikin. Fe ev însan xwe dadixê mustewa heywanata de wel'iyazû billah. Ema însanê camêr di deriya re derbasî mala dibê. Ne dişiba kara û insa dînê me yanî muqedîmatê zewacê danîne, tê çê nezra şer'î bikê, piştre fetra xutûba heye, piştre tê mehrê ji vê pîrekê re qedimênê, tekrîme ji vê pîrekê re we erbûn, mehebbe we inu ti rexbe tu wê dixwazê û piştre tê wê bikermênê û hiqûqê wê hene, nefeqa wê ser te heye, divê divê bêcil nemênê, divê bêxwarin nemênê, divê bêseken nemênê. Sibe ti însan mir dibê waris, dibirin waris ji hev re, pîrek û zilam ji hev re. Îslam yanî ew eleqeta zewcî, ew eleqeta ser ususna ava kiriye. Ne wela eleqetekî abir e, mueqet e, weke eleqeta haşa heywanat e wel'îyazu billah. Fe ji ber wilo Îslamê emrê me bi zewacê kiriye. Ulemayê misilmana dibêjin, dibê Xwedê Teala derîkî heramî negirtiye illa miqabilî wê derîkî helalî vekiriye. Derîkî helal vekiriye. Zîna herimandiye welakin miqabilî wêna zewac helilandiye. Fe fe însan wextê ku deriyê xêrê û helal cêr heye çima wê çê li deriyê heram xê. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, sê kes hene heq ser Xwedê ye ku Xwedê Teala arîkariya we bike, yek ji wan e ew însanê ku bixwaze bizewicê xwe bihesnênê, xwe dûrî heramî bike, ew ne dibe Xwedê Teala arîkariya wî dike wî bizewicênê. Û Seyîdna Abdullah bin Mesûd dibêje, Dibe iltemîsul ghîna fin nîkah. Xwedê Teala ji ber ku gotiye, gotiye, Ve enkîhul eyama minkum wes-salîhîna min îbadîkum ve îmaîkum în yekûnû fuqeraa yughnihumullahu min fedlîhî wallahu wasi'un alîm veliyesta'fifillezîne la yecidûne nîkahan hetta yughniyehumullahu min fedlîhî. Fe me'el-esef îro Miqyasê zewacê bûye maddê. Îro yek tê bêdîn e, li mêş nake, keda, welakin ji ber ku têr e, ha, bavî têr e, dibê xem nake, yella, piştre pêre pêre wê Xwedê wî hîdayet kê. Bes yekî feqîr tê, welew multezim e û mutedeyîn e û paqij e, dibê na wella ev feqîr e. Teyb ma ê rezzaq Ê hîdayetê ne nefsa wî ê ku riziq didê. Çima hûn li vir dibêjin erê çima hûn li vir dibêjin na. Fe ji ber wilo Pêxember aleyhî selatû weselam em hezirandine gotiye Îza caekum men terdewne dînehu we xuluqehu fezewwicûh în lem tef'elû tekun fitneten fil erdî we fesaden kebîra. Heger hat Qedimî ji we re ew însanê dînê wî qenc bê û exlaqê wî qenc bin, ez ji vîna netirsa. Sibe wê xwe bimeşênê. Mezel dînê wî û exlaqî qenc in bidiyê de. Heger hûn nekin wê bibê fitnetek mezin ser mujteme û deriyê cehnemê wê ser mujteme vebê ji ber ku ev aniha ev men'a zewacê û ev mehrê bilind û ev tekalîfê zêde ê zewacê ê ku me'lesef di adat û urfê me de çêbûye, yanî xort nema karê behsa zewacê bibe, bilmuqabil halatê zîna û elaqatê muherrem zêde bûne, ev sebebek ji wa esbaba ye ino mesela mehra zêde û ev tiştê wilo. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala xortê me û keçikê me û me tevda me bihefzênê, me bihesinênê, me dûrî heramî bikê, heramî dûrî me û we tevda bikê û zarokê me û xort û keçikê me we em hewl û em hatin dawiya xeleka xwe heger ku ti pirs nebin. عملته غدو في أماكن العمل تعارف عمل مسويد بعض وهو حرام لأنه خطب نعم يعني Weke dibê tekîde ser gotina me gotî ino ev meselê deverê ku îxtîlat û heramî tê de çêdibin yanî dibê sebebek ji ve eleqetê muherrem re û ev eleqetê muherrem nezîr şu'me ser mujteme û sebebê bela û ezab e ser wî mujtemeyê ku fahîşe tê de bela bibê. Xwedê Teala me we tev de bihefzênê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyil ummî ve ala alihi ve sahbihi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.